Kurdistaniyên hêja, keçeke Kurdistanî bi navê Xerîbe Gezer ku çendîn sal e zîndaniyekî siyasî ye di destên dagîrker û terorîstên Tirkiye de. Xerîbe zordarî, lêxistin û destdirêjîkirin bi şêwazên herî hovane bi destên dagîrker û terorîstên Tirkiye de xwarine. Di van rojên dawî de dewleta dagîrker û terorîst ya Tirkiye ji malbata Xerîbe re dibêjin werin termê keça xwe bibin, keça we xwe kuştiye. Dewleta dagîrker termê Xerîbe dikine di nav kîsekî de. Dibê ku xiyar û bacan in mirov dike di nav kîsekî de û ji malbatê re dişîne. Termê Xerîbe bi şêwazekî herî bênirx, herî rezîl, herî hovane ji malbatê re dihête şandin. Belê, ev e kiryarên Tirkan e, ev e kiryarên dagîrkeran e. Lê çima 60 milyon Kurd bêdeng in? Kanê dengê bi sedan rojname û kenalên Kurdî ku tenê propaganda xwe dikin, tenê êrişê hevdu dikin. Kurdistan 24 nûçeyan li ser şaciwanên cîhanê parve dike. Rodaw vîdyoya govenda Kurdî bi ala dagîrkerên Tirk parve dike. Ji xwe NRT her çi nûçeya ku xerabî zererê bigihîne Kurdistanê wan parve dike. Medya Bakurê Kurdistanê ji ber ku ewqas mijûlî pêşkeftin û demokrasiyeta Tirkiye ne her derfeta wan ji bo van mijaran tune ye û ew nûçeyên parve dikin jî tenê bi zimanê dagîrkeran e. Wate divê em hemû xwe fêrî zimanê tirkî bikin, em hemû bibine cehşên zimanê tirkî û dagîrkerên tirk heya ku em bikaribin nûçeyên wan têbigihin. Li aliyê din jî hinek vê nûçeyê parve dikin weke nûçeyeke normal ya asayî tenê wek sembolîk parve dikin. Kanê dengê bi sedan hezar kesayetiyên ku xwe weke rewşenbîr, nivîskar, hunermend, çalakvan û rojnamevan dibînin ku kar û barê wan tenê bûye êrişkirina hevdu. Çima îro li hember kiryarên dagîrkeran zimanê we kur bûye, zimanê we lal bûye? Kanê dengê bi sedan hezaran femînîstên kurd? Çima pênûsa we li hember kiryarên dagîrkeran dilerize? Çima zimanê we lal bûye? Çima zimanê we kurd bûye? Çima hûn xwe vedikêşînin? Çima hûn xwe vedişêrin? Kanê dengê bi sedan hezaran oldarên kurd? Eger xerîbe keçekê Filistînî baye, îro bi sedan hezaran oldarên kurd dê li kolanan hemberî Îsraîlê rawestiyabane û heya daxwaza dewleteke Filistînî kiribane.